Onder ne tenê ciwanekî wênekar e, lê mamosta û hunervan e. Huner wekî zimanê xwe yê axaftinê hilbijartiye. Dema ku firçeyê dikire destê xwe, dikeve cîhanekî taybet ku tê de fikir û hestan dike xet û çanda jinan bi rengan zindî dike. Mewhîbe xwe beriya 16 salan teqrîben me iktişaf kiriye. Ez Şamê bûm destpêka ênekê. Haliye niha mersem vekiriye. Ev ya nîzîka cor deh 11 salan vekiriye. Ew ne tenê tiştên ku dibîne xêz dike, lê çand û folklora jinan teqdîs û xêz dike. Ji ber vê yekê wêneyên wî xwedî wateyekî kûr û hestiyar in. Na tabloyê maradê got şerkim yanî ez folklora xwe yê kurdî tenê diresmênim. Lê ez dînim nizanim ehsasê me dersim in û folklorê me yê kurdî yek tirşî balê jinê de tê xuyakirin ev tirkî. Yanî ew cilê kiras û heqterî ku xwe dikin, cilê bergê kurdiyê ku xwe dikin, destarê yanî gelek yanî dalê jinê de tu kurimê kurdî tê xuyakirin. Û ez bînim heta yanî ji fena nedî gelek jê hene bi rastî ev tirşî ku folklorê kurdî dirisimên Mêla folklorek te jî ser jinê bêtir tê xuyakirin ez dersim. Balê dikişênim ser jinê te got ez tablo tabloke jin got ez dirismênim ser folklorê xwe yê kurdî. Jin ji ber ku dêya jin xweha jin bilûrvana, tembûrvana yanî jin folklorê me yê kurdî dê xuyakirin jin jin şervana. Jin pêşeng e, jin siyasetmedar e, yanî jin mujtema sax dê xuyakirin rastî. Jin tebîetê re yanî hij şînkayiyê dikin, hij biharê dikin, hij cil û bergê xwe yê kurdî dikin. Ji xwe ez dixsim bi rastî îro ke ez weke şêwekar û kefenan Ez dixsim mêla jinê bêhtir ser folklorê xwe yê kurdî bêhtir mêlayê heye bi rastî ne weke zilam ez dixsim ino bêhtir îhtîmamayê heye. Demên wênekirinê li gorî mezacê wî ne. Dema ku îlhama xwe hes dike wêne dike. Te goşt tablo diresmênim di rastî ek teşî dema goşt dixwazim goşt biresmênim sibeha zû. Ez bêhtir bê pê ve tême girêdantir û bêhtir tesîrê min dike bi rastî û êvara êvara yanî nîzika dor saet 11 ji deh heta 11 wa dera. Yanî ev her du wext tenê û etirşê tê ve girêdayî me û dema ku ez dînim meselen cana jê kenekê însan ku ji hundirê xwe de ku bixwaze vala bike ez tabloyê de ez xêz dikim. Ev deh salî wî mamoste ye û tevahiya xwendekarî wî jin in, ji ber ku jinê wekî sembolekî di jiyana xwe de dibîne. Ava deh salê min kê mamosta ez dersa dime şagirtê xwe. Şagirtê min gelek jê xericî ne. Uslûbê ku ez dima wa mamosta ez ek teşî ez dihêlim ku îhtîmal dewa ser wa bê. Ez dihêlim ku ser terkîz ek teşî bireksê ji bo ku ya hem şî terkîz û diqeta û tefasîl ku ta ku rabê bar derkevê wê bi hesanî bara derkevê û ez fehmî spî û reş ez dima wa. Piştî ku dixericin di cezekê ez dima wa nakê. Ser wan jî dimêne. Hinek jî hene mehekê de fehm û cem dibin, hinek jî hene pênc meha yanî ser wan dimêne. Piştî ku dixericin min ji dora zetê heye mamosta. Ew jî nîzîka yanî ji pênc meha û vanî de ew jî ser wan dimêne yanî. Roder hez dike ku di wênexêziyê de şêwazekî wî taybet hebe. da ku ji wênekarê din cuda be. Pêşengehê got şarikî me nîzîka 15 heta bîsta şarikî me û heta ji min tê dihêlim got şagirtê min jî bi şarikî ji pêşengehê got çê dibin Rojava û do xatira jî bişecayên. Her fenanek uslûbekî wî xas heye mamosta. Niha gelek medrese hene jî yanî tek medresa tekîbî heye, siryanî heye, tecrîdî heye, waf'î heye. Her fenanek vêja bi uslûbekî ji xwe ji wan medrese ez digirim û istimrar dikim. Nayê min ez heta ne weke îro jî ez waq'ê dişuxilim ekter ji medresa waq'ê min girtiye û inşallah demê pêş de ez dixwazim uslûbekî xwe yekî xas ez bi xwe çê bikim. Ji ber ku ne bi hesaniya û yekî fenan radê 17 18 salî neke ku destkarê wêneyê dike uslûbekî xwe yekî xas çê bike. Roder dibêje, her wêneyek çîrokekê şîrove dike û her lêpirsînek gumanekê peyda dike. Ev nêzîkî hezar tabloyê mamosta min xilas kiriye. Her tabloke ku çê kirî mamosta yanî mewdûekê de herî ji xwe her tablok mewdûek e. Çîrokeke tê de tê xuyakirin. Çima avê yê ji dervî rojavayê rojavayê jî şer kirî me. Di wextê korona de bû bi rastî. Ser mewaqe tewasûl îctîmaî hîngê şer kirî. Di do jê li Misrê şer kirî yek jê Iraqê bû. Ji xwe helmê min e ku ez maredê ji dervî rojava ez bişer kim. Ez folklorê xwe yê kurdî ez bidime xuyakirin li hemû cîhanê. Roder jinê pîroz dibîne û wekî şîret daxwaz dike ku li jinan xwedî bê derketin û rêz li wan bê girtin. Ez dixwazim qîmetê qîmet bidime jinê. Ji ber ku jin hemû tişt e. Jin ji ber ku tab bi zarokê xwe re dîtina ji roja roj de yanî ji hemû çanda ve. Ji bo roja Kobanê bû. Rastî min jî min dixwest ez tablokê bi şer kim. Min got ez sûretê Şehîda Arîn ez ê çêbikim. Min got Şehîda Arîn ew ji cem me û qidwe ye. Û ev şervan jî me jî ji cem xwe çêkirin. Mamosta min îdafe kirin. Şervan in. Dîmenê ciwan in bi rastî. Bi rastî cem min Şehîda Arîn qidwe ye. Ew jî şehîdeka ji bo hemû Kurda yanî heta sax in cem ji bîr nake.